Niha ji bo perwerda sazê destpêkê mirov pêwîst bi nota fêr bibe. Ji bo ku mirov nota fêr bibe pêwîst e mirov nota nas bike. Heft nota hene. Ji van heft notana la ye, si ye, do ye, re ye, mi ye, fa, sol. La, si, do, re, mi, fa, sol. Viya mirov ezbereke. La, si, do, re, mi, fa, sol. La, si, do, re, mi, fa, sol. Ber'eksê wî jî mirov ev ez ke sol, fa, mi, re, do, si, la. Sol, fa, mi, re, do, si, la. Ez ê niha jî bi sazê nîşan bidim. Têla ortê ya ji ortê mêzekinê perdeyekek du perde yani yek du em bêjin sisê eger li vir da hesab bikin yek du sê a sisiyê dibe la la f si do têla jêrê vala Rê, rê, tiliya xwe bi ser a sisiyê mî, kêlek xwe ya mezin fa, sol. Yanî la, la, si, do, rê, mî, fa, sol, sol, fa, mî, rê, do, Si la. Ana bêdeng çêkim. Yanî vêya mirov heqa gerek lêxe hem nota ezbereke la si do rê mî fa sol Eksê wî jî sol fa mî rê do sî la. La sî do rê mî fa sol, sol fa mî rê do sî la. Vana mirov ezbere kir, hifz kir, ji ber kir, piştî vê mirov dikare îja bi nota lêxe. Dest jî gere fêr bibe. Niha Ev perda bi vê tiliyê ez dibêjim do. Evana jî do nin. Lê ji bo nota destpêkê pêwîst e mirov wan fêr bibe. Ev dersa yekê ye û fêr bin. Ji bo wê La, si, do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, si, la. La, si, do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, si, la. La, si, do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, si, la. Niha navê viya ew ke mizrav dibêjinê. Ez ê niha Têla lêxim hûn mêze ka kijan têla ez lê dixim bi nota ra. Destpêke nota ortê lê dixim mêze. Zo. La, si, do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, si, la. Dîsa eynî mêze virkin. La, si, do, re, mi, fa, sol. Sol, fa, mi, re, do, si, la. Yanî di lêxistina jêr û jor de dest jî di vê derê xwe ewk dike, vê derê xwe tenzîm dike. Eger vana tu hîn bibî, vana bi giştî nas bikî, Yanî kesê ku vê hîn bi prefekt hem bi dev bêje. Hem bi sazê bêje, ez dikarim bêjim sê meh ge ser temrîn bike. Sê meha ge prove bike, sê meha kar bike ku bikaribe wana hem hifz bike, hem bikaribe kîjan jêrê kîjan jorê lê bixe. Eger wana te lê bixî hinga tu dikarî notê din çêkî. Niha notê heftiyê ev e. Eger destpêkê mirov nota fêr bibe ji bo xemilandin mesela van ra divê xemilandin mesela. Mesela ev ev heye. Ev xemilandin e lê nota bi xwe tenê ev e. Tenê ev e lê xemilandin me bera lê dixe. Di rastiyê de xemlandin sazê baştir e lê kesê ku bikaribe sazê lêxe gere nota nas bike. Ez bi xwe mesela min çend sal e dersa sazê didim tenê bi nota ez meselê esas dikim. Ez bi xwe ji perwerdeyê didim lê ya kurdî didim ema baxlama ye lê tenê nota ez esas dikim. Ez vê dibêjim û dem xweş rojek xweş were dixwazim dem xweş.